Dost û temaşevanên hêja çaremîn vîdeoya li ser mijara Sumeriyan merheba ji we re. Vê gavê em ê qala çi bikin, behsa çi bikin? Qalkirin rastir e ya behs wexta mero dibêje bi erebî ez bawer dikim bahîs yanî ne kurdî ye. Qal em bêjin em qala nivîsê bikin nivîs çawa derket çilo ket jiyana me. Berî niha 5300 salî em zanin ki Sumeriyan nivîs afirandin. Ne ji kêfa dê û bavê xwe mecbûr mabûn. Me gotiye qenalê avê kolandin, her der avdanî kirin, bajar ava kirin û pisporî hemû çik bi şiklekî divê organîze kiribana, çi hat, çi çû, çi dan, çi nestan. Ji ber vê mecbûr man givana bihesibîn û têxin ser wê qeydekê. Qeydkirin jî bawer bikin gotine kurdî ye lê qeyd wexta hûn vergerîn tirkî pranga ye. Yanî ji ber tiştekî hûn digirin asê dikin û bi cih dikin. Ê Sumeriyan jî yanî ne ji kêfa dê û bavê xwe gotin em vê nivîsê biafirin. Yanî ya wer amcaoxlî em rûnên me gelek henek kirin, ev henekê me bera pûç neçin, em ji bo pêşerojê jî me bikin wer em nivîsê ji xwe nivîsê biafirin. Na, hewce yek gelkî mezin bû. Wek em got ji bo hewceya wan bajara bûn. Çawa derket? Pêşiyanî wexta dest bi nivîsa kirin, wek îro ro çawa di jiyana xwe de em zêde weneyan bi kar tînin, wan jî bi şiklê weneyan yanî ji bo bêjin mirov serek çêdikirin, ji bo bêjin xwarin qafikek datîniyan ber, ji bo bêjin ceh, genim, nîsk du sê heb kulîlkên nîskê an ê genim, serikê genim li wir çêdikirin. An ji bo çûnê rêk çêdikirin, ji bo avê du sê çizgiyên ya da xetên wek pêlên behrê çêdikirin. Lê bi roj bi roj mêze kirin ku ev wene, ev xîşkê ki çêdikin têra wan nake. Ji ber çi? Mirov li mirovek çawa? Qelew, zeyîf, jîr, nekêrhatî, birîndar, betilî yanî divê tarîfa wî mirovî kiribana. Em bêjin genim, genimê vala, genimê pûç, genimê baş, ê bi nexweşî, ê bi ka, genimek çilo, cehek çilo, xwarinek çawa, kêm, zêde, xweş, tirş, şor, vana giştik di wenekî de nedihat gotin. Yanî îro ro bawer bikin em hîn jî wan pîktograf jê re dibêjin, em hîn wê pîktografê bi kar tînin, em di ku bi kar tînin? Îro ro wexta hûn di gundekî de derbas dibin hûn du heb zaroka dibînin ser tabelakê hûn çi fêm dikin? Zanîngeh an mektebek tiştek li wir heye, dibistanek li wir heye, zarok li wir hene, sureta xwe divê hûn kêm bikin, hay we ji derdora we hebe zarokek karê derkeve hemberî we. Di wenekê de me li wir dibistan heye me fêm kir, me li wir de divê em kêm herin me fêm kir, me di wir de fêm kir zarok karin derkevin hemberî me me fêm kir di wenekî tenê de. Îro ro wexta telefona jî em bi hevdu re dikevin Tekîliyê bê gotin û bê nivîs tenê bi emojiyê em karin danûstendinê xwe bikin. Dev ji emojiyê gi standart hene bi berdin em bi xwe emojiya xwe bi xwe çêdikin bê gotin em bi şiklê rûyê xwe em xwe tînin ziman ji ê li hemberî xwe re. Yanî îro ro zaten û zanin di jiyana rojev de jî gotin peyv 30% e tekîliyê bikaranîna wê. Beden, rû, his bêtir têkiliya me bi însanan re vedike. Ji ber wî hawî wan jî bi van şiklên weneyan dest pê kir. Bi pîktografê dest pê kir. Li dûvre hêdî hêdî zîvirî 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 di hundirê 1000 salî de hatin jêr dibêjin nivîsan mîxa. Nivîsan mîxa ya çivî ya sê ya de kunîform nivîs jêr dibêjin. Gelek heval hene hinek kumik qîvar mîvara dixwin serê wa gêj dibe ji min dipirsin dibê ma bi mîxa nivîsandine. Nake ku mîxa nenivîsandine ji ber ku wê demê hîn hesin tune bû. Wan çi dikir zil jê dikirin, kamiş bi tirkî, zil jê dikirin, serê wê tûj dikirin, wexta li ser heriyê ve diçikandin şiklê mîxa xuya dikir. Ji ber wî hawî wexta ew şiklê mîxa dîtin jê re dibêjin nivîsan mîxa, ne gi mîxa hatiye nivîsandin. Û piştre hêdî hêdî ew wene bi wan bi wê nivîsa mîxa stîlîze kirin, Heta zîvirî bi hezarsalan mîna alfabê ket jiyana me. Îro roj jî dema hûn tîpa yekemîn a alfabê mêze dikin A, serê ga ye. Serê gayê gi serûbin ve hatiye nexşandin. Hûn wekî din bizîvirînin û binivîsin Halaf, binivîsin Ubêd li ser wan qafika mêze bikin û nê mêze bikin yek û yek serê ga ye. Nivîs berî niha 5300 salî Sumeriyan mîna diyariyek mezin xiste jiyana me û evro evro heye heye. Nivîs ronkayî ye, pêşeroj e, xwe dîtin û xwe zanîn e. Nivîs xelasî xelasiya me ji tariyê ye. Ji ber wî havî bibin mirovên qenc, binivîsin, bixwînin û bixebitin. Bi van her sê çar tişta hûn karin pêşeroj û jiyanek azad û ronkayî ava bikin. Heta vîdeoyek din bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.